Berê li meydanên Swêsrayê û niha jî li ber keleha Hewlêrê Ebû Casol Teyr kursiya berberiyê daniye, meqesê xwe tûj dike û li cihekî giştî porê xelkê hûr dike û dixwaze cihên kevnar ên Başûrê Kurdistanê bi cîhanê bide naskirin. Ez helaq im ji 14 salan, min nexwest tenê şixulê helaqiyê tenê bikim, min dixwest tiştekî bikim û bidime xuyakirin ji miletê cîhanê re nû. Deras Kurdistana me meselen cihê eserî gelek tê de hene, ez kursî xwe dibim devê cihê xweşê eseriyê Kurdistanê her çend her çar parça ku mecal me re çêbê me herin. Ev cih fikra ewil hat serê me nû me got pêşiya qel'a Hewlêrê çê bikin û ev cihekî eserî ye gelekî xweş e. Ebû Caso bi serdan li Başûrê Kurdistanê ye lê ji ber ku mirovekî gerok e xelkê navê wî kiriye Ebû Casol Teyr. Çêkin mesela em jî bidine xuyakirin cîhan yê yê nedîtî wê nas nekirî ji rêya vê vîdyoyê bibînê. Qeleke gelekî eserî ye. Ebû Caso dixwaze vê projeya xwe ya berberiya gerok bike klîp ji bo ku cihên dîrokî bi cîhanê bide naskirin. Ev cihê neqaç bere nû ev der remza Hewlêrê nû navfora dinyayê hatiye belakirin û Facebooka de û malpera hemû de xelkê nas kiriye bi navfore û cem me dixwest em qel'ê jî bidine xuyakirin û yê qel'e nas qel'a Hewlêrê nedîtî jî vê rêya vê vîdeoyê nas bike ji xwe re û bibînê û qel'eke gelekî kevnare ye li cîhanê. Ew ne tenê pîşeya berberiyê dike lê belê weke ekter jî beşdarî fîlmên sînemayî dibe. Rola akterekî di klîpan de jî dilîze. Dixwaze ezmûna xwe ya hunerî tevlî pîşeya xwe bike. Rastî me sê klîbê hunerî çêkirine yê stranbêjê Kurd Xebat Duhikî û Dîhat Yûsif jî heftiya werê klîbayê binezlê û Cadir Zaxolî jî me klîbek pê re çêkiriye û em ketine mecalê sînemayê de filmek doyê sînemayê jî hene înşallah demê pêş de em ê heyva hefta wa de em ê wê jî çêkin ew jî muxricê me yê Kurdî Saleh Xemgîn li Swêsra dirûnê û me sê kurte film jî çêkirine ew jî Kurdî yek zimanê Elmanî ye û duê dî Kurdî ne. Ebû Casol Teyr xelkê bajarê Dêrikê ye û ev 14 sal in li Swêsrayê dijî. Xewna wî ew bû ku bibe lîstikvanekî navdarê fûtbolê. Lê qederê berê wî da karê berberiyê û niha hewl dide bi rêya bîrokeyên nû, bi pîşe û behreya ekteriyê nav bide.